Bêguman eger em helwesta hikûmeta niha ya demguhêziya Sûriyê binirxînin û helwesta wan ya hemberî êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê li ser Bendava Tişrînê gelek aliyê xwe hene. Mirov dikare bi çend şêweya binirxîne. Yek gelo ew hikûmet çiqas xwedî îrade ye, çiqas bi rastî hikûmet e, çiqas dikare deng bike eger bixwaze jî. Ji ber ku di vir de destên derveyî hene, bi taybetî êrişê ku pêk tên Tirkiye pêk tîne û armancê wê mirov dikare binirxîne ji ber ku eger em behsa armancê wê bikin çi ye, piştre mirov belkî baştir fam bike bêdengiya Şamê. Ji ber ku Bendava Tişrînê û Pira Qereqozaxê dikevine navbera herêmên Rojhilat û Bakurê an jî Rojava û Rojhilatê Firatê. Aliyê Çemê Firatê bi wî awayî di navbera wan de sînor e. Li ser wê yekê Pira Qereqozaxê û Bendava Tişrînê gelek cihê stratejîk in. Sê sedemê wê girîng hene. Yek ya ekonomî aborî ye, yek stratejîk e, yek jî aliyê eskerî de bi rastî herêmeke stratejî ye. Bi wê yekê ji ber ku em bêjin pira Qereqozax û Tişrînê di wê derê de dikeve ser xeta interna ya navneteweyî ya M4 ya M4 ku hetanî Idlibê diçe ji Iraqê derbas dibe heta wê derê. Eger kê wî kontrol bike ev xeta kontrolê Tirkiye dixwaze bixe destê xwe. Dîsa em bêjin bendawa Tişrînê ku bendaweke mezin e sala 1992 ji aliyê Ûrisa ve hatiye çêkirin bi milyona heta milyarekê zêdetir dolar lê xerc kirine û ji bo hemû piraniya herêmê ji Rojavayê Kurdistanê bigire hetanî Helebê hetanî gelek deverên din elektrîk û enerjiyê diafirîne. Bendaweke bi wî awayî stratejîk û girîng e di aliyê enerjiyê de. Tirkiye dixwaze wê enerjiyê bixe destê xwe û bi vê enerjiyê hem gelê herêmê terbiye bike hem jî gefan bixwe tehdîd bike bi kar bîne. Me sedemeke vê yekê ew e. Sedemeke din ya eskerî jî pê vê vî awayî vê bendawê derbas bike eger Tirkiye em bêjin bikaribe dagir bike eşxal bike wê çaxê Kobanê dorpêç dike Kobanê tê dorpêçkirin û rêya êrişên Tirkiyê ber bi Cizîrê ber bi Qamişloyê ber bi Hesekê ve vedibe di aliyê stratejîk û eskerî de jî ew qas girîng e. Ji ber wê yekê em dema di wê yekê dinêrin girîngiya wê berxwedanê dibînin em dizanin ku ji bo çi Şam xwe bêdeng dike. Şam dibêje eger bi destê Tirkiyê bû baştir e ji ber ku îhtiyaca Tirkiyê, îhtiyaca Şamê, îhtiyaca Colanî an jî Heşetê bi enerjiyê heye, bi neftê heye, bi gazê heye, bi çandina genim heye ku hemû li aliyê Rojavayê Kurdistanê ne, li wî alî ne, li aliyê Rojhilatê Firatê ne. Rêvebertiya Xweser çi tiştekî wisa negotiye ku di van tiştê ku cem wî ye ji ji kareb, ji av, ji petrolê jî dest bi şandina wê kiriye bo bajarên din yên Baku Başûrê Sûriyê. Li wê derê jî ev e dest pê kiriye. Çi caran negotiye ez ê bo xwe dayînim û nedem we. Çima ditirse? Çi hal bikî ez wê yekê jî bêjim kak Îkram. Îro spêdeyê dema destpêkirina ev Kongra Diyaloga Nîştîmanî Ehmed Şer'q got, Xelkê Sûriye Sûriye rizgar kiriye û ew bi xwe jî birêve biben. Êdî hebûna Tirkiye di nav axa Sûriye de dê çi bike? Niha di vir de armanca Tirkiyê bêguman ne tenê aliyê aborî an jî aliyê enerjiyê ye. Armanca Tirkiyê tunekirin ji holê rakirina gelê Kurd e. Em bêjin Başûrê Kurdistanê bifikirin, Tirkiye ji re dije Bakurê Iraqê, dibêje me xeta herî mezin kir. Xeta mezin çi ye? Dema em bêjin di 91ê de bi wî awayî xeta paralel ya parastina Başûr hate danîn, Tirkiye mudaxile nekir. An jî bêjin piştî çûna hilweşîna Sedam Tirkiye mudaxile nekir. Dibêje me destûr da wê yekê, rêveberiyek derkete holê, ew xeta herî mezin bû. Em nahêlin ew xeta li Sûriyê dubare bibe. Armanca wan çi ye? Dixwazin Destkeftiyê Kurd a rêveberiya xweser ji holê rakin. Êrişê wan sereke pêşî ev in û piştre jî ev enerjî û sedemên din. Sedema leşkerî ku min got yek ji wan sedema bû ku dixwaze ji holê rake. Bêguman rêveberiya xweser tu caran nabêje em nadine kesî. Dibêje zengînî û dewlemendiya wê herêmê ya hemû gelê herêmê ye û ya hemû gelê li Sûriyê ye. Lê ya ku ditirse, ya ku bi xwe bawer nine rêveberiya Şamê ye an jî Colanî û Ehmed Şer'e e. Çima ditirsin? Ji ber ku li vir modelek derketiye holê, bi warê demokrasiyê de xwe îspat kiriye, 12 13 sal e bi wî awayî hatiye rêvebirin, 50% 50 jin û mêr têne temsîlkirin, temsîliyeta jina bi qasî ya mêra ye û bi wî awayî hemû mafên din, pêkhateyên din bi zimanê xwe, çend zimanê fermî yê Rojava hene û bi wî awayî xwe selimandiye. Xwe daye qebûlkirin. Eger ev reng bi wî rengî hene Şamê, eger em bêjin îro civîna ku li Şamê pêk hatiye, civîneke komedî ye. Ji ber ku li Kurdistanê dema tu malekê ava dikî, tu dawetekê çêdikî, zemawendekê çêdikî, heft roja şahiyê dikin, heft roja amadekariyê dikin, li hev dicivin. Ji bo tenê du ciwan têne bo hev malekê çêdikin. Tu dixwazî te dua dikî tu dicî ez ê welatekî çêkim, welatekî saz bikim. Te pênc şeş saeta tê, ew jî du saet xwarin û du saet vexwarin û nizam çi, ew xilas bû. Te çi çareser kir? Ew jî te nîvê gelên li herêmê dawet nekirine, te venexwendine. Durzî tune ne, Elewî ninin, Kurd ninin, Asûrî Suryanî ninin, Ermenî ninin, Çerkez ninin. Te kî dawet kiriye? Baş e, rêveberiya nû ya Dîmeşqê û Mezlûm Ebdî jî bi xwe çendîn car behsa wê yekê kirine ku berdewam hevpeymanî û hevbendiyekî di navbera wan de heye ji aliyê leşkeriyê ve. Ev e çi ye û ev bêdengiya wan ji bal Tirkiyeyê ve ku êriş dikete ser axa Bakur Rojhilatê Sûriye, ev bêdengî çi ye û ev hevmahengiyê ku di navbera wan de heye çi ye? Bêguman hemahengî bi qasî ku ez cî fam dikim di çapmeniyê dişopînim ji ber ku meseleyeke leşkerî ye, ez nikarim zêde şirove bikim, ez dikarim bi dîtina xwe bêjim. Hemahengiya pêşî pêşîlêgirtin, rêlêgirtina pevçûneke îhtimalî an jî şerekê di navbera Kurdan û Heşetê an jî Xweserî an jî Qesedê û Heşetê de ji bo wê yekê asteng bikin, ji bo ku şerek dernekeve ew hemahengî mecbûrî çêbe, mecbûrî di warê leşkerî de hev agadar bikin ji ber ku sinûrekî dûr û dirêj di nava hev de ne û nêzî 500,000 Kurd jî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê di nava komên ku girêdayî wan in, piraniya wan komên çete ne ku girêdayî Heşetê ne niha. Ji bo ku pevçûnek dernekeve, ji bo ku daxwaza Tirkiyê pêk neyê, ji ber ku armanca sereke ya Tirkiyê ew e şerekî di navbera Rêveberiya Xweser de, di navbera Qesedê û Heşetê de bide derxistin, herêmê aloz bike û ji wê aloziyê sûd werbigire. Ji bo ku rê nedine wê yekê, însiyatîfê bikar tîne, Mezlûm Kobanî an Mezlûm Ebdî û Qesede bi wê yekê. Ji ber ku eger em bala xwe bidinê, Rêveberiya Xweser çi dike? Her tim rêya sêyem xwe re hilbijartiye. Ne dibêje ez alîgirê Ûris im, ne alîgirê Amerîka me, ne alîgirê Esed bûm wê çaxê. Çima? Dibêje em rêya sêyem in. Rêya sêyem çi ye? Kî te nas bike, kî mafê te rêz mafê te re bigire, kî te qebûl bike, tu jî wî nas dikî, qebûl dikî. Li ser wê esasî niha jî wê helwesta xwe dewam dike. Baş e, eger Tirkiye jê bixwaze ku êriş bikete ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, bi taybet li Reqê, Reqa û Dêrezorê ve, li wê derê ve êriş bikete ser Bakur Rojhilatê Sûriye û hêzên Sûriya Demokrat, ew ê biket? Bêguman ez dibêjim nake, ji ber ku çima nake? Em El Nusrayê bifikirin, di şerê Kurda de tecrûbe wan heye. Li serê kaniyê yekemîn hêza ku şerê Kurda kir El Nusra bûn ku niha bermaya wan e ew jî pêk tên. Di wir de şikest xwarin, di Helebê de şerê Kurda dîtin, derbek ji Kurda xwarin. Lê vê çaxê Tirkiye bi awayekî xurt pişta wan digire. Ev baweriyê çênake ku vê çaxê dê ser bikevin. Wê çaxê di wê çaxê ji Tirkiye piştgiriya wan dikir û silah jî didane wan heta Amerîkayê jî silah didane wan bi projeyek hebû digot çeka bidê bi hêz bike bi rê we bibe. Piştre Amerîkayê xistine lîsta terorê û çek nedanê. Ew heman hêz e. Hêza Kurda dizane aliyê eskerî de cem bibînin. Aliyê eskerî de hêza Kurda du qatî wan zêde ye. Kurd xwedî tecrûbeke mezin in û gelê Kurd bi herêma xwe de pêre ye û hêzên koalîsyonê niha bi Kurdan in. Em bixwazin nexwazin hêzeke li dijî DAIŞ'ê, koalîsyoneke li dijî DAIŞ'ê, girtiyên DAIŞ'ê di destê Kurdan de ne, malbatên girtiyên DAIŞ'ê û xetereyeke mezin e ger şerekî wisa çêbe, lewre wê koalîsyon jî rê nede wê yekê û ew jî cesaret nakin. Ji bo çi cesaret nakin? Ji ber ku li aliyekê Durziya xweseriya xwe îlan kiriye, li aliyekê Elewî behsa xweseriyê dikin. Hê herêm nekariye bi destê xwe kontrol bike. Nêzî 50-60 hezar hêzê wan eskerî heye, ne hêzeke hevgirtiye, ne hêzeke rêk û pêk e. Çek û cebirxaneyên Sûriyê ku ketibûne destê wan, Îsraîlê hemû îmha kirin, ji holê rakirin. Ew niha tiştê ku xistine destê xwe dixwazin wê biparêzin. Hê jî nizanin wê çawa, qedera wan çawa be, wê rêveberiya Sûriyê bidin wan, nadin wan, hê ne diyar e, hê nizanin çi dikin. Hê wekî xwe re berê zaroka dilîst bi mala dilîstin digotin malmalanî, hê ji wisa xwe re wê serxweşiyê ku Şam kiriye destê wan, nizanin çi bikin. Wan îro civînek çêkirine, civîneke formalîte hin şexs gaz dikirine. Bi wê mantiqê, bi wê mantalîtê tu nikarî welata rêve bibî, tu nikarî ew bikî û tu nikarî şer jî bikî û ew hêza wan tune ye ku êrişî xweseriya Kurda bikin an jî êrişî hêzên Qesedê bikin. Ez bawer nakim ew cesareta wan hebe ji ber ku bi salan e. Tecrübeyek çêbiye, şerê Tişrînê nîşan da. Eger Tişrînê de bi ser biketana, bêguman ya hemû Rojavayê Kurdistanê, herêmên xweser wê hemû dagîr bikirana. Bi destê Tirkiyê, bi destê çeteyên Tirkiyê hewce nedike heşete jî bê. Lê ji ber ku bendava Tişrînê hemû hesab serûbin kirin, hemû hesabê wan pûç kirin û wisa xuya dike ku cesaret nakin êdî careke din êriş bikin. Aniha Kak Îkram, siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê dibêjin bi vî rengî bît ev kongreya ku hatiye çêkirin dê pirsgirêkên Sûriye kûrtir biket. Dê bi rastî ev pirsgirêk kûrtir biker ya weke xwe bihêlît? Bêguman em ê bala xwe bidin de Cenewrê jî wê çaxê hebû dema Esed jî li ser ka bû dema Esed li wê Sûriyê bû. Wê çaxê jî civînê Cenewrê çêbûn ya Astana çêbûn gelek cî çêbûn. Ji bo çi bi ser neketin? Ji bo ku Kurd, ji ber ku rêveberiya xweser, ji ber ku hêzên Qesedê dawet nekiribûn, nûner tunebûn, mixateb nedigirtin, bi ser neket. Eynî mantiq e. Ma gelo Heşete pir ji Esed bihêztir e? Na. Heşete dema Esed hebû, Esed Îran li piştê bû, Hizbullah li piştê bû, Ûris li piştê bû, di qada navneteweyî de hatibû naskirin, statuyeke navneteweyî hebû. Û dîsa Esed nekarî çareser bike. Ji bo çi? Ji bo ku ew helwesta wan, mantalîteya wan, mantiqê wan yê înkarê hebû. Hemû gelên li herêmê înkar dikirin. Ne tenê Kurd, Durzî înkar dikirin, kesên din înkar dikirin û bi wî awayî û dawetî vexwendinên civînên çareseriyê nedikirin. Çawa ku Cinewra bi ser neket, wê Şam jî bi wî awayî bi wan civîna bi ser nekeve, wê mesela bêguman kûrtir bike. Û kes êdî naçe li ber Şamê nagere were em ew bikin. Eger wisa dewam bike, ji xwe rêveberiya xweser dimeşe, ji xwe sîstema xwe çêkiriye, ji xwe rêveberiya wê heye, ji xwe sîstema wê rûniştiye, dibistanê wê hene, perwerda wê heye û aboriya wê dimeşe, wê têkiliyê xwe yê navneteweyî zêdetir bike, xurttir bike û wê bi wî awayî bimeşe, mihtacî Şamê nine. Ya ku mihtac e, Şam e. Şam mihtacî Durzî ye, mihtacî Kurda ye, mihtacî Elewî ye ji bo ku dixwaze behsa welatekî yekgirtî bike. Ji ber wê yekê Şam mihtacî wan e, ew ne mihtacî Şamê ne. Eger bi wî awayî dewam bikin wê pirsgirêkê wan û barê wan zêdetir giran be. Baş e, gelekî spas bo berêz Îkram Balekanî, rojnamewan û nûser.